Ev dem û hemû demê we bi xêr û xweşî bin, guhdar û şopînerên Dirbêsî FM li ser hemû pêlên me. Hêvîdar in ku hûn kêliyên bi xêr derbas dikin, mîna ev barana ku dibare li ser Dirbêsiyê û gundewarê Dirbêsiyê. Guhdarên me mirov vegeriyan bi xelikeke nû ji bernameya gundê me. Îro em li gundê Babiselam in. Ka em bi hev re derbasî nava vî gundî bibin, xelkê vî gundî jî nas bikin bi awayekî nêz. Bi me re bin ta hûn jî nas bikin. Temaşevanê me ji xwe niha jî em li gel apê xwe rûniştîn ka em bi hev re wî nas bikin. Merheba apo. Ehlen çil çavên biyabo. Em dikarin navê te bi xêr nas bikin? Hecî Birahîm, Hecî Kermo. Apê Hecî Birahîm ji xwe em dibînin tu li gundê Babiselam em dixwazin tu ji me re hinkî behsa vî gundî bike. Çîroka vî gundî çi ye gundê Babiselam? Xwedê çîroka wî em ji kem di nermî gundî bûn. Ji 63 dem hatine. Me ji xwe hinek ayîk gund kirî û ez û ji ez û birayê min in. Em hatî ana hesê bamana zariyê me ne. Em hatin 63 hatin wî terefa vî gundî dikom lê rûştin û em hatin berî em li nav mala erebo bûne. Birlîkê Melek. Em ew herîma herîma ew in. Em îca em êm em hatin welatî û em li wî karî li vir dikin cot dikin. Bay elhamdulillah îsal bîrê me ji me bî dikolan û ziraetê dikin. Apo te behs kir te got ez şêst û siya di malbata me hatî vê de yanî berî wê kesek di gund hebû tune bû gund kê ava kirî? Gund Elî Îsoyî. Elî Îso jê rabû. Ro tişkî wela nîvê gund hinek jê î mayî. Erê Îso birê Ferhanê Îso ê Qenamî eya birî wî bû. Îca ana zadî wî ê çûn çola ket û mirin. Lawkî Hesenê Elo li lawkî Dirbêsiyê mayî û ribek ribek teqrîben gund jî wî mayî. Mesaheta gund çend donim abû? Xwedê 3000, 2000 û 2800 bû dora 3000 ye. Dora 3000. Îca bi gişt perçe bû ê firotî wa bû. Mayî êma 1000 donim bi me hesê biray mayî û êdî gişt destê wan bû wê firotin. Van 3000 donim hûn çi tê dişinin havînî her wiha zivistanî? Sal sal zane gane em genim dişînin, em ceh dişînin, em mîska dişînin, em gelek kar tê dikin. Bîrê di nav de hene ku meselen hûn hûn bexça wan deynin? Îsal emrê bîra hikûmetê nedda me. Digot em lekedorê. Îca îsal ava emrê da me me sê bîr tê dikara min û du birayê xwe me her sê bîr tê dikara. Ana bîrê me var bas bikin. Bîrê di gund de giştî çend bîr in teqrîben? Bîrê di gund de şekil am çend bîr hene? Tune, sê ne. Îsal me îsal sê kolan hew. Ana bîr tê tune bû. Illa her sê wê wela ew ji wan mih av didin min xelas kirin û ê me jî serê wextê de me xelas kir wan germî baş. Hûn wekî muzarî ku te behs kir te got erdê me jî heye di hundirê gundê Babiselam de. Hûn mûsimê îsal çawa dibînin? Ji xwe em dibînin baran jî tê. Dixwazin tu ji me re hinkî Îsal tiştê me çîn de aylê genim rind e. Û ma xwedî ja xwedê biştirîn em biçinin. We genim çandî îsal ya ceh e? Genim me çandî me hinekî ji navê çî fûl me çandin. Hinekî va berek me şî nîvî wê şî ew jî şû bû ji bo sal de. Bikin aqil ma aqil. Apo ez naxwazim te dirêj bikim jî re hinkî cew jî sar e. Pirsa min î herî dawî jî hûn çend eşîre di hundirê vî gundî de hene? Eşîr ji me pê bikin. Azîzan e hûn tev. Azîza her sê malê me em azîz in û cîranê me hene. Ev cîranê me jî vaya ew jî nav azîza de jî ewt. Yani nav azîza de nizanim wala nav azîza de ew jî hesab mehsûbê azîza ye. Gelek spas ji bo te. Saeta te xweş be. Sûrê efû bike ji me te li ber vê sermê hişt. Merhaba apo. Serçava ahlen ve sahlen. Çavê te nêşe em dikarin navê te nas bikin. Ez Muhemmedê Hec Beşîrîm Babiselam. Apo em dibînin got îro li Babiselamê ev em dixwazin nas bikin çend salê te teqedandî li hundirê vî gundî tu ji me re qala çîroka jiyana xwe bike heyata xwe bike. Em ji sala 52 de hatin vî gundî. 52 de û heta ana. Xwedê em ji Xinamiyê hatin û Elê Îso muxtarê me bû birê Ferhanê Îso. Em wî tev dihatin ji Xinamî em tev dihatin milkî wî bû û êm em ji xwe felah bûn tê tu 300 dolim erd destê me de bû. Kur 260 dolmî bû û aniha me erdê wî lê vegiran 165 dolim maye erdê me. Û em zarokê me ji xwe kar mar dikin, karê hur dikin. Ne muwezif in û ne tiştek û ne vir û ne wê. Karê desta dikin. Karê desta yê emelê hur ê me. Te behs kir apo te got derdora 160 dolimê me heye. Ev 160 dolim û çi tê diçinin? 165 dolimê bi jimar yanî. 165 dolim em ji xwe ziraetê tê dikin, ceh û genim diçînin. Ev bîrê sethî carnan ji xwe xudranekî ser çê dikin û ev. We bîrê sethî tê dikolandiye û. Bîrê sethî ê malên ê hew ê me malên me ji xwe xetaz daxistinê yê û me motor kiriyê. Em motorê xwe çixulînin û bîrê xwe çixulînin. Te behs kir te got carê havînê em ji xwe re wek bexça çê dikin. Ew bexçê we hûn çi tê dideytînin ji bo malê yan ji bo firotinê? Walla carna ji bo firotinê jî çê dikin û carna ji bo malê jî çê dikin. Vaya baş şitil meştile me çê kirine ana em ê bikin bexçe. Hûn çi becanê çi ye? Bi xudrayî becan in û ê reş in û îsot in û xiyar in û cebeş in û petêx in û xudra mişekelê wek dibêjin. Wextê hûn bexçe deytînin, hûn bexçe di ser çend dolima deytînin? 20 dolimi, 25 dolimi yan hûn erd gişî dikin? Na, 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 şixulê pênc dolima, şeş dolima ev zêdetir çê nabe bexçe me re nikar pirî çêkin. Berge mesrûf jêr lazim e û îmal jêr lazim e. Yanî wekî hûn muzareyên jî zehmetiyê hûn dikişînin apo çi ye di zîraetê de bi taybet di van hersê salê çû de? Bi Xwedê zehmetiyê wê ev eger zehmetiyê buhadî zehmetiya wê mazot wextêk mazot mitwefir baya Me karîbû ji xwe re ji dêlva ji dêlva 20 dolim me karîbû 50 dolim av bidaya. Me karîbû genim av bidaya. Me karîbû ana genim nayên avdan. Şûne ne 10 dolim em av didin. Ê erê tuneyî, mazot tuneyî. Ev bîrê wê sethî hûn mazotê bi buhatî dikirin û. Wala bi 1200 wereqî û kiriya wê jî dibi 225. Û 200 û erê 225, 1225. Û neçûn zîraa we daxwaza mazotê kir we nekir? Walla me daxwaz kir kiskî neda me mamê me em a rast dibêjin. Salê çûnî defak dudu dan me carê her motor her bîrekê Bermîlek. Bermîlek didan me îsal ew jî nedan. Giş bi buhayî. Apo te behs kir te got em sê mîtora vê dixin. Ew sê mîtor yanî? Mîtorek sê bîr in, sê bîrê sethî in. Mîtor yekî dot sê mezin e. Dot sê çar serî ye. Dor mezin e û bîr sê ne. Her kê xeta sê du înc tê de yî ê tişkî nake. Apo got em dizanin yanî xelkên me yê li gunda dimînin meîşeta xwe li ser xwedîkirina pez û çandiniyê piraniya wan wilo ne. Ebeden ev giş wilo ne. Wekî malbata te hûn pez xwedî dikin kulekê we heye timî? Walla kulekê me hebûn ana îsal îsal me firotin tu rast dixwazî ji ji lazimiyê re me firotin kulek neman ana şixulê ne deheba ê malê man û hew. Walla salê çûnî do sed pezî zêdeyî sed pezî. Apo em dizanin di wan salê derbas bûyî de yanî bi taybet ew her du salê çûn jî sal ew qasî ne bi xêr bû. Çi we mecbûr kir ku hûn bifiroşin wan kulîlkan? Ê mecbûrî jî me mecbûr kir ji bo mesrûfê û ji bo lazimiyê û ji bo zeraetê û ji bo her tiştî bû. Kaya wan hebû, xwarina wan hebû, buha bû. Ka me karî bû, ka hebû me karî me ji xwe ka debirand ka bes bes ema wekî din tune bû. Ziraet hebû, me ev ziraeta xwe bikiraya bizir tune bû, tiştek tune bû, me ji barî difirot û pê dikirî û hat tiştê wilo yî. Mazot em pê dikirin ew her miyekê bermîlek mazot nedikir. Erê. Wekî din apo yanî wekî însanekî wek te got emrê xwe li vê de derbas kiriye. Zehmetiyên hûn tê derbas dibin wek xelkê gundê Babiselam çi nin? Walla zehmetiya gund tune elhemdulillah ma em du du malbat in cîranê ev dûn ev cîranê me vanê di ser me re ew aîla kin û em aîla kin û tu zehmetiya gund tune na. Apo em dixwazin tu ji me re hinkî qala rojên berê bike dema xwe yê berê bike ew civatên we yê berê xweş bûn nexweş bûn çûn hatin. Walla civatê berê xweştir bûn ji ana ma tu rast dixwaz xwedê ana kes cîran nar mala cîrana. Kes nar mala kesî. Her gel mala xwe ye. Bes ema berê em diçûn û dihatin û digeriyan û û civat û tehlîl û gişt hebû. Ana veya kêm bûyî di Kêm bûyî, di mentiqê gişt kêm bûyî, ne cem e tenê, mentiqê gişt kêm bûyî. Em dibînin baran bi xêr e jî, ji xwe îro. Înşellah xêr, Em bi hêvî ne jî ku sal jî bi xêr be. Înşellah bi xêr bî. Gelekî spas. Û cihê we bi xêrê û înşellah bi xêr û ser çavan ratinê û ehle û sehle. Gelekî spas ji bo te, mal bi xwedî be. Sehle û ser çavan. Merheba Yadê. Ehle û sehle. Dikar navê te bi xêr nas bike? Navê me Gulçînê yî. Navê te Gulçînê? E. Kê ev navê xweş li te kiriye lê? Cam û bavê min min kirin. Ca te bavê te? E. Em dibînin tu îro li ji ba tu li ba bi selam rûniştî yadê tu bi xweş kîjan gundî yî? Ez ji Tilbên der im. Ji Tilbên der im. E. Yadê dixwest ez wê pirsê jî bikim di van salê te derbas kiriye di vî gundî de jî rojê te çawa bûn xweş bûn nexweş bûn? Xwedê zariyê min xweş bûn û zariyê min kar dikirin û Em giş bi hev re bûn û ez wan me xwedî dikirin û ew ji xwe re kar dikirin. Kar marê malê û xwarin û çîk me ji war dibir elhemdullah gelkî xweş bû. Erê wella xweş bû berê. Hecî ji te re çawa bû hecî? Wella hecî baş e. Ji ewil de em ji hev re baş in. A rast. Ha. Dan û stendina te bi xelkê vî gundî re, çûn û hatina te di munasebata de, bima ino tu ne ji vî gundî bû, tu ji Tilbên der bû, çawa bû? Baş bû wela cergez hatin min baş bû xweş bû em diçûn dihatin cem hev û gundî û yanî ti carî jî me ne şer kirî me û gundiyê xwe ne me peyv ji hev kirî ew li malê xwe ne û em li malê xwe ne û xweş bû wela gelkî xweş bû erê Yadê wela. karê te di vî gundî dikir çi bû? Meselen te pez xwedî dikir, tu çû te zîraet dikir, te hevjînê xwe re yan na? Xwedê alvêr dikir ji xwe re. Ji bo em pê bieyişin û bexça zariyê me bexçe û felhe çêdikirin. Me ardimiya wan dikir, me nan û tenûr bû, çol bû, bexçe bûn. Yanî gelkî xweş bû me zarokê xwe bi silametî me kirin xort. Ahva bûn îcar em ketin li erdê an ez nikarim meşim wa darê me tişta xwe emelî kirî. Ê ew jî xweş ji me re dikin zariyê me. Gelkî ji me razî ne û em gelkî zariyê xwe jî razî ne. Nana çi tu hatî maşallah tu wek Erê şêxekê welle yî. elhemdullah ez gelkî zariyê min gelkî qedir didin min. Erê. Erê welle. Ya dê wekî dîtir te ji min re behs kir pezê te hebûn. Te berê pez xwedî dikir çend serî pez li cem te bûn? Welle baş bûn pezê me ji ewil di baş bûn û va destê me emelî jî giş bi dotinê hingî min dot min bir go go hingî ji dotinê. Sê te pûç bûye. Erê pûç bûn me emelî kirin hingî me kulek didotin me dew dikila me diçû çolê pûç mûç danî me ardimiyê heywanê xwe jî dikir û ê xwe jî û ê zarê xwe jî dikir û elhemdillah heya roja îro elhemdillah erê welleh. Tê em dibînin barana xêrê jî tê. Înşallah ser wecihê we û Xwedê Teala da dana xwe da. Gelekî spas ev ewel car wecihê me wilo baranê. Erê welleh înşallah timî wecihê we bi xêr e înşallah. Tamam. Ji xwe ji îro pê ve em ê binerin kîjan roja baran bimê derkevin. Ya ehle û sehle werin werin cem me firavîna bixwin û rûnên û kêfa me ji wer tê û em dixwazin welleh gelkî. Kêfa me ji wer tê. Saeta te xweş be. A te jî xweştir û Xwedê we bihêl înşallah ji qeza û bela dinyê. Gelekî spas ji bo te. Merhaba. Serçava ehle û sehla. Navê te bixêr. Navê min Lazgîn e. Birayê Lezgîn em dixwazin wekî mêrekî ku te di hundirê vî gundî dimîne, tu çi karî di hundirê vî gundî dike, temenê te çend sal e, emrê te çend sal e em dixwazin nas. Emrê min 43 sal e. Sax be. Xwedê em li vî gundî de ne, em cergê çêbûne, em li vî gundî çêbûne. Karê me jî karê zîraetê yê, ê heywana me xwedî dikirin. Ew bi karê karê wekî di jî me dikir yanî şixulê ticaretê wan me dikirin. Û ez çend sala di kehrebê jî dişixulîm. Li Şamê hinkî şixulîm, li bajarê Dirbêsiyê jî şixulîm. Çend sala me kehrebe dida milet bajarê Dirbêsiyê. Halê hazir Tu çi karî dike? Halê hazir ana ticaretê em dikin zîraet e. Zîraet hinekî di gund de me girtî yê edî me çandî yê. Dor 300 400 dolimî. Rewşa wê çi ye? Wed'ê wê çi ye? Xwedê baş e, elhemdullah vay baran hat, înşeallah wê baş be. Xwedê karê wekî din e jî bîr jî me girtine di bîr, camêra pere dane me em ji xwe bi te'ba xwe dişixulin, em zîraetê dikin. Em dizanin di îsal de yanî bîrê erdê hatibû avdan wekî seqî baş bû lê ê edî serma bi ser dihat. Nerîna te di çi ye? Bi Xwedê yanî em gelekî nizanin. Bes em bên înşallah îsal ema gi baran berdewam bike înşallah ê baş be çêtir bi ji her du salê gi derbas bûn înşallah. Tê kesayetekî xwedî sineet e. Em dizanin te behs kir te got ez kehreba dizanim şo. Te eceb çima di halê hazir de tu kehreba karê kehreba nake li Dirbêsiyê bi li Hesekê bi mesela. Ana kar hinekî kêm bûye. Yanî ne wek berê yê, kar berê pir bû ana sivik bû yê hinekî. Yanî nema meîşet pê nabe bi rastî. Erê. Ji ber bilo vî hawî me hinekî sekinandî. Erê. Yanî dema tu di vî gundî dijî ma bi taybet dema xwendinê de te tiştek xwendiyê, tu di dibistanê gund de bû, te li ku de dixwend wê çaxê? Dibistanê gund de bûm heta çara pênca em çûn bajarê Dirbêsiyê. Û li Dirbêsiyê me me temam nekir bi rastî. Kar marê wekî dinê me dikir û em çûn Şamê jî em şixulîn. Em di Kehreba li Şamê şixulîn, em li Şamê elimîn. Û di wextê ev şoreş çêbû em vegeriyan li Dirbêsiyê, me li Dirbêsiyê îca kar kir. Gelek spas ji bo te, saeta te xweş be. Ser çavê me. Merhaba Yadî. Ehlen û sehlen ser çava. Çavê te neyê em dikarin navê te nas bikin bixêr. Navê me Edla ye. Yadê Edla Destpêkê em dibînin got li gundê Babiselamê ev û çend salê te tu mitzewic li vî gundî? Teqrîben yanî. Teqrîben ev 50 sal hey bû zêde jî. 50 sal. Erê zêde jî. Te di van 50 salê got li vê de qedand jî te çilo qedand heyata te çilo bû em dixwazin ez. Heyata me elhamdulillah em xwedî pez bûn heç qîs. Û ji pez îcarê me pez nima karîbû em bûn erdkê me hebû meşxira me îdara xwe dikir û me erdkê xwe dişand û me karê erdê xwe dikir û em bi ter me bê şükre. Ya dê heta ana jî erdê we heyî yan berê erdê we hebû we çi nav erd dikir? Elhamdulillah hin heye anha jî heyî û ê erd me salak baram heba Baş bû. Sala tune ba tune bû. Na na tu wekî jin te çi kar dikir di hundirê erd de yanî? Hundirê erd cih bû, genim bû, tiştê wa bû. Me tu bîrê me tune bû. Belê. Ev tiştê wanî ku me dikir belê. Me za ziraet diçand. Belê. Te behsa erd kir te got heta ana jî erdê me heye ji xwe do îro pê di baran dihat jî. Erê. Tu weda çilo dibîni? Xwedê Sal bi xêr e ne bi xêr e wed'ê zad çi ye? İnşallah wê bi xêr wele wed'ê zade hana nexweş bû. Belê. Bes îja anha baran hat wed'ê zade wê îja ca nebaş kir wa. Ca ca nebaş kir. Anha maşallah wed'ê zade xweş bûyî zade xweş bûyî. Ji kêfa baranê yadê derketî ji derve. Ê me ez çav kir. Yadê tu bi xwe ji kîjan gundî bû? Ewilî min delîkî bû. Tu delîkî. Di van 50 salê ku te li vî gundî qedand malbata te hatê danûstendina wan bi te re çawa bû? Çûn û hatina te li nava gund? Elhamdulillah baş bû. Sibê hevarî ew li cem me bûn, em li cem wan bûn. Mala bavê min bû. Ev jî mala bavê min bû. Bav û xezûr birê hebû. Belê. Ew jî mala min bû, ew jî em jî çûn û ew jî dihatin. Ê te pismamê xwe kirî, te lawê xwe kirî. Rojê te ana çawa dire piştî vî emrî tu kesek li derdora te heye, te di hundirê gund de çi dike, tu karê karê te çi ye? Xwedê karê min ser doşekê pêvtin. Çima Ana ser doşekê pêvtin. Em dibînin bexçeyê te heye, te çi di nav de çandiye, ji bo kê ye? Ev ya ji bo zarokê min ji xwe çandinê ew pir park û ev ya beqdûnis û ev ya pelin û ew pîvaz û tilpikin û ev tiştan Ji bo malê. Ji bo malê. Destê te sax be. Saxiya we. Saeta te xweş be. Saxiya we. Merheba mamoste. Selam serçav. Dikane te nas bikin? Navê min Abat Silêman e û ez ji vir gund bi xwe me. Gelekî bi xêr serçava. Mamoste Mahabat ji xwe îro hatin gundê Babi Selam. Em dibînin ku şagirt jî hene di vê dibistanê de. Hejmara şagirtê we di hundirê vê dibistanê de çend in? Li ser çend refa hatine parvekirin? Ew 25 heb in. Li ser du refa du şe'bayî. Yek û di du û sisê li aliyekî, çar û pênc û şeş li aliyekî. Ji ewilya xwe de mûlûd derbas dikin û hena. Çend sifê we ne yanî xurfê cahiz ez dibînim odeyên cahiz hazir li vê de hene. Çend heb in li gel we? Di dol cem me ne tev her du tuwaletê wan îdara tune yî. Bes her du sef em yanî xuta rûniştinek yeka ferax heb em derdikim ji xwe li hewsê rûdinên ewil em diqedîn. Çend mamoste di hundirê vê dibistanê de? Em sê mamoste di vir de ne. Di dê kurdî ne û yek erebî hisê erebî dide, erebî û îngilîzî dide. Çi bi. Parvekirina hisê we çawa ne? Yanî di hundirê rojê de jî çend hise kurdî ne, çend hise erebî ne û ew hisê erebî hûn didin kê? Hûn didin şagirta teva ya hûn didin pêkhateyên me ya erebî? Na, ê çar û pênc û şeş wana erebî ji wan re heyî, bes jê pêv tune yî, yek û du du sê tune yî. Hisê me. Ana am bi derze xwe ez ê derzekê de da bidim, bîkûn hisek a erebî ez ê bişînim di wê ew ê wercem bide, ez ê herim li ciyekê rûnêm hak a a dil wî alî bikûn derzê xwe dide. Ewlo yanî em parve di nav hevdû de parve dikin. Di hundirê dibistanê de hûn wekî mamoste him şagirtên we hûn çi zehmetiyê dikişînin yanî? Hebkî zehmetiyê çawa yî? A ana baran dibare Ag hesayê ferax bi nikar derkev ji dervê, bîkûn îcbarî li cem vanê din rûnê. Ê bala zaroka xasten yeka jê hez bik bala wan wer lê dimîne. Yanî ana êm hesan ferax bi balan li zaroka yê wer li min dinerin. Bala wan nakev derzê. Yanî te'de li me hevaya me tê bi jê pê bi zehmetî tê. Wekî din yanî di hundirê vê dibistanê de ava we heye tine ye di. Ewil tine bû vê taliyê me çû qediman me carek di do sisê me ji xwe re xizanê xwe ava kir û bi car bi car dadigirin û ne. Wekî alavê ku ji we re pêwîst hûn wekî mamoste yanî alavê we tên peydakirin yan na? Zehmet kêm cara yanî ana carna şinyar qut dibe em tînin hebkî dereng em tînin bes ha tên bîkûn destê wan nayê ya gi ha ew didin me re ya gi carna kêm dikeve em derna dikirin jî. Hûn navendîn hûn girêdayî dirbêsiyê ne? Erê. Yanî wekî mamoste hûn girêdayî Em girêdayî dirbêsiyê. Eywa. Pirseke din, em dizanin zivistaneke zehmet bû, gelekî sar bû jî hat. Hûn wekî dibistana Babiselam mazot dihat ji we re peyda kirin yan na? Mazot dihat bi sobe tune bû. Mazot dihat sobe a vî alî te dî ane a refekî tene heye a refê dî tune ye. We daxwaz nekir bo sobe? Bi Xwedê kîjan belkî esbuê carekê û du car ez diçûm bes ji bo sobê. Tune bû li cem wan jî tune bû nedida. Goşxwar bikirin ê ehlê gund yanî wed'ê wan ne ew zêde wed'ê bê baş baş ez herim ji zeman bi karkê tişkî bidin em zor sobakê bikirin û sobe jî ne yanî ne ew meblexa biçûk ez bêm ka bikirin. Ê we daxwazê fermî dixwest di riya mucemea re. Di riya mucemea re gelek cara ez çûm mucemea ha careke em çûn cemê komînê min got bine yanî zarok in bê sobe na gokan bi çap kirin û yanî bi destê me tundin wilo ma. Gelekî spas ji bo te. Temaşevanê me li vê de jî ji xwe em digihên dawiya xeleka xwe ji bernameya gundê me. Wek hûn dizanin em li gundê Babiselam bûn. Gundê Babiselam ew gundeke li başûrê navenda navçeya Dirbêsiyê dikeve derdora 15 kîlometra. Gundeke bi piraniya malên xwe ji eşîreya Azîzani Derdora 3000 dolim erd tê de ye. Piraniya xelkên vî gundî jî wekî debara jiyana xwe li ser çandiniyê dikin di hundirê ev erdên ku di hundirê vî gundî de ye, di hundirê çargoşeya vî gundî de ye jî. Bêguman em gelekî kêfxweş jî bûn bi naskirina wan bi awayekî nêz, bi dan û stendina bi wan re. Hêvîdar in ku we jî kêliyên xweş derbas kirin. Ji xwe li vê kêliyê jî em xatirê xwe ji we dixwazin. Hêviya me bin hefteyek bê bi xelekeke nû ji bernameya gundê me. Ta wê kêliyê hûn bimînin di nava xêr û xweşiyê de bi xatirê we.